Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan. Xweşhal û bextearîn di xelekekaniya bernameyê Gund û Jiyan de carekayê tir gehiştine hevdu ve. Evroke em li devera Berwarî Bala ne. Bi vîya çendê ku di evrika xwe de biçin xizmeta bînerî hewên hêja û xweştî bikin di nava gundê Ravîna de. Heyla kinê heyla kinê heyla kinê li min ê. Gelê biranwer qedeşa dibêjin singo memkê delalî kê dilê me hatiye ser dikanê Hesen kê û bat malê firotinê. Dê kî min extiyar e bê te qareqa tevran û bêra dayê li veşartinê. Kalekî min ê babayê emrê wî 640 salî dayê li ber mirinê. Pêşe şev pismamê me hene deyndar deynê xwe ji wan dixwazin hatinê li hînkirinê. Lawikê me evdala xwe dê îsal ev sal e xwe tavê. Her gundek bînerên hêja ji navekî têtin û her gundekî çend babik lê nîştecê dibin. Ubeyd êk ji kesatiyên gundê Ravîna. Bo me behsî navê Ravîna diketin ka navê Ravîna ji kî ve hatiye û pêk ve jiyana gundê Ravîna diketin. Hûn ê dest bavê piçaxkî bavê jinê weylê. Kinê kinê wax. Bê weylê kinê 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 divê adê rebenê li dinyayê çima min adinê. Em xêr hatin û qenatê Badînan dikeyn. Hîn hatîn menteqa Berwarî Bala gundê Ravîna spasiya we dikeyn we zehmet kêşa hîn hatine vêrê. Kevin de 150 mal tê hebûn û nike teqrîben yê dibûyne 500 mal û nike haliyen li gundî teqrîben nêzîka 60 malan e. Û gundê me yê navdar e meselen Bahîva û Tirî û Kezana û Reza û gundê me jî ne gundekê avî ye, gundê me gundekê dêm e. Navê wî tête pêk hatin, navê Ravîna wextekî yek hatibû vêrê Ravê. Mabû li vêrê gundê me jî kê li serî Hema navê wî hat gundê Rovîno yê Rovê yanî Rovê yanî navê nêçîrê. Gundê me yê navdar e meselen Rovê. Mesîhî nebûn bes mesîhî yê ji Konîmasê wê ve. Konîmasê jî nêzîko deh gundê mesîhiya yê teyn. Yê li Dêrîşkê heyn, li Konîmosê yê teyn, li li Dûrê yê teyn, Şimoyla yê teyn û heta Serzêy Gelek gundê Mesîhiyayê teyn û li vê qomê jî Bozê û Mîsko û Tîşembîkê li wêrê jî gundên Mesîhiyayê teyn. Gundê me nêzîko şeş heft gund o, Elkîşkê ye, Botîfo Seydo ye, Tûylerê ye, Ûrmonê ye, Ûrmedodo ye, evê xetê Osihê ye, evê xetê Oflênîn e. Gelek caro yê totîn do bûme. Bîrit în tewezî kûlin yê ji Dihûkê hotîn hindî yo sehkiriyê of nîne. Nike ava me sê çar pênc gundo ji Kanî Mosê têt. Berê jiyara me ser çi bû? Meselen ser reza bû, ser pezî bû, ser çiyay bû, gihîşt bû, kezan bû. Yanî ev tişte heme jiyareko bê minet evî gundî rêve dibir. Nike berê alemê hemê ketî meaşa reza çênakin, bîstana çênakin û wekî dî jî hemê li xwarê hema teqrîben 60 malek tê hene li gundî xwedê ew jî dibêrêne heke ew jî da qesta bajêrê ke. Jiyar nemaye li gunda. Jiyar nemaye li gunda. Bajêrî çin meselen pêşmerge meselen çî xwe ber markêtekî çî ser şûlekî hindî menteqa me ye yanî ev xeta şarî ya may hema çend malekê may ji birîvka heta kanî masê heke en mala heta saleka dî hosa bît hema vê menteqê bi xelasî dê berde. Remezan berê xweş bû. Berê meselen heta êvarê çûn giya dirî, çûn çilî birînê, çûne zibara harî êk û di û pirojî remezan û êvarê tatin fitara xwe dikir wekî biroyê têk ev gunde dirînişte xwarê zibara û paletiyê û tişta hemû tişta çûne harî êk û du yanî gelek gelek baş bû. Gundê Rovîno jî gundê Rovîno jî dawetker in berê de dawetker bûn zewqçî bûn. Nike jî wekî berê nemaye yanî zewq û xelkî ya şikestî mirovê wanê şehîd bûn yê hatîne kuştinê ev tişte wekî berê nemaye ku tîpa milî wekî berê daweta biket. Nav berwariya yekî digotê Emer xalê me bû û ew ê diyê wî jî diholqutê wî jî hebûn bi nav û deng bûn. Yanî menteqa berwariya ya guliya ya dostkiya ji tirka heme hatin evet bir hindî hind daweta kola dikir û rovînî jî yanî gelek zîrek bûn bo dawetê. Kesê destê rovîniyo nedigirt hindî zîrek bûn bo heme daweta. 20 new'ê daweta şêxanî û milanê û teymez û yanî gele dawet hebûn. Têkelî ebed nebû hema memnû bû. Vê govê dikîne têkelî heke li vêrê Menteqa me têkelî nedikir. Şêxekê li mayê bû, êkê li hirûrê bû we nedikir êk têkelî bike. Têkelî nebû. Ya zalama ya cida bû ya jinka ya cida bû. Zava erdekî digotê binmêrgê av fêrê bû do çin do li wêrê mencelê bend do çine wêrê do avê germ ken û xwarê me bi dihol û û didik ve do çine wêrê do dawa têken û û careka dî bi didik ve do îne gundî û do wê şevê jî het Ta spêdê dara min reqisin û dawa tê ken û heta roja paştir. Sê roj û sê şeva danayê hinde pênc şeva danayê. Hingê pîçek ewê dî hebû, hesasî hebû meselen do em û meselen an bêdihî an ormanî an asehî meselen do kene pê guhûr do bêjinê em dê sibahî ya xwe beyn Do ew bêjin ne em qebîl nakeyn. Lazim e em her di hîn bihên ya xwe bin, em bihên ya xwe bin. Û ne ew ti rêkekê re hatin, em ti êkê re çûn. Stranbêj Keleş bû rehmetî yê mirî ê yê di berê. Meselen Pêrmîs bû yê saxe belkî hîn Pêrmîs. Ev bermayê çûy jî hat bû vêrê bû me hinde stranê dixweş gotin bes yê bêçore bûy feqîdî. Heke gele bûn yê ti vêrê gele stranbêj bûn. Şeverûko meselen do êvarê do çît du sindoqê tirî înît do înîte mal do bêt ev şeve don qutê sovarî dê qutî yê mala meselen mala Hesen e an mala Ubeyd e an mala Ehmed e do qutin do spêdê bertaf ken roja paştir do bên şeverûke vêca her malekê Do çend do jinkek yan kiçkek do hête horî û vêca do hindek strana bên do hindek vegerin û û do distorî hêrin heta spêdê yanî lazim e ew ê diyê wî xelas kiribo don qutê wî. Ev çiyaya dibênê gomnêrkî kevîte miqabilî metînî. Ev e jî kûra bihar e kevîte miqabilî hidûdî. Pişt vî çiyay Hedêne ye û Binaviyê ye û Ûre ye û Bêdihê ye û Tûylerê ye û vî rexî jî pişta wî bênê mişara Metînî. Asehê û êk malê mêr Kaciya û Şêlaza û heta xwel Baz û Bêlîzana dide. Berwarî jêrî û berwarî jorî, eve berwarî jorî ne. Belê û berwarî jêrî dibên du bira bûn, jêk vebûn birayê biçûk Jê cida bû çaw. Deştê nav berwarî jê ya. Birayê mezin jî mal zozana hindî zozana xweş e hewakê xweş lê têt mal zozana nav ber jêr ya jor ya. Heft mexberê li vî gundî heft mexber. Çi mexber nav berwariya hindiya rovîna nînin êkê bi tenê ha ji bilî evê dî. Ev gunde di berê de bêjin heft gund bû ha heft gund. Ormana xirab, girê xirab, xela, tehsêvkî, Eva meqbera mezin a li vêrê. Gil û giyayê biharê li van çiya çênabît. Xwedê manê ew jî Rebbil Alemînî her erdekê day bo tiştekî. Ne hema heçî çiyayê bît, darek an tiştek lê çêdibît. Eve giya ew giyayê çêdibît ew ê xwarinê Rebbil Alemînî yê kirî derman. Li wî erdî çêdibît erdê bi zehmet. Hema her erdê bît çênab. Sê salê min wê qediya min got balay bi tevê tizbekî wayê Sofiyayê min peyde kir. Sê salê min wê qediya min bêriya kambaxê gundê malayê bavê xwe kir. Ez da geriya me li ser gundê mala bavê xwe serkaniya binya mala min destmêj girt û kar û barê li mêjayê xwe kir. Min dî kina min ê delal bi meşekî giran hatî. Yadê wele min xweş bîr kir li ser milê rastê nefetilî lê silav nekir. Hingî derî gundî malî cînara henekê xwe bi min û te kir. Herçî kesê derdê mehbetê dila nizanê. Yadê wela min ji te ablima safî mirîda min zêde kir. Hed nava gundê Ravîna de lê devera Berwarî Bala. Mala Hesen Cemîl êk ji kesatiyên gundê Ravîna bo me behsê bîstana diketin û çawaniya berhemînana gundê Ravîna yê rez û baxên wan e. Kinê dibe ya dê rebenê li dinyayê min dil ketê û feyde nekê. Destpêkê em xêr hatina hewa dikin ku hûn hatina zehmet kêşe hûn hatine vêrê. Bi rastî jiyana berê gelekî ya nexweş bû ne wekî vê gavê bû. Bihara pitirê jiyana wan ser razî û pazî bû. Bes vê gavê piçekî ya xweştir lê hatî. Jiyana wan vê gavê ya li ser hatina darûbarî wekî rezî û pazî û pas vê gavê her çendê kêm e jî bes wekî dî ya darûbarî bahîva û kezana û Ev tiştê tenê rezî pitir bara pitirê rezî jiyana wan ser bû mêwîş çêdikirin û tirî difirût û ev tiştê henê jiyana wan ser vê çendê bû. Xwedê wekî xwezerewat bacan bacan têne çandinê û wek fêqiyê dîtirê jî hema tirî ye û hindek gîzê teyn hindek hijîrê teyn ev tiştê tenê jî yê teyn yanî bes bara pitirê Jiyana gundî ser reza bû hingî. Reza rez dêm bûn. Afiya kêm e li vêre ji ber hindê bareptirê jiyana wan ser reza bû. Tirî difirût û piştî hingê jî heker tirî neçiba jî dakene mêwî ji wan mêwî jî da piştî hingê firûşin û da îdaran pê bît. Û kezan jî dîsa Xwedê Teala kerem gel kiribû salê di berê gelek kezan jî hebûn li gundê Ravîna. Û hinde gûz jî hebûn bes vê gavê gûz jî kêm êtime çimkû afiya kêm bûy. Bele. Boçî kêm bîne mam ev ave bi. Xwedê ev hema bes nêzîkî niha dehe sal e bûye cefaf û êdî yanî ji ber hindê yanî. Bele. Piraniya gundê Berwarî ya bêjin dî devera Berwarî Bala, Berwarî Jêr ya gundê wana xip av in. Boçî yanî ava vî gundî kêm bîye ya gundê Ravîna. Esel de ya kêm bû bes pa eve nêzîkî deh sal e teqrîben gelek we kêm bûy. Ew jî hema îrada Xwedê yanî baran kêm tên û befr kêm têtin. Salê berê gele befr te divê gavê befr kêm têtin. Ji ber hindê ev ca av jî kît kêm bûne. Belê. Wekî îtir berhemê havînê hin çi lê dikin û yê zivistanên çi lê dikin? Xwedê hema tirî em keyne mêwîş û zivistanê em difiroşîn û êdî dikenê îstîmal dikin. Û havînê jî hema ewa bacan in û hindek xwe xiyara dikin û bacan û tişt westan xizrewatê dikin ew jî îdara wan sed bît. Bele. Erdê vî gundî bijin ravînî bi tinê tê dana yan jî bijin xêr di gund tê de hene yanî? Nexê em gundî tinê ne û em pênc îca xwe pêk têne ev gund e. Bele. Ev gund he ji pênc îca xwe pêk têtin wekî biraytiyê kin hemî pêk vê heta nike dijîn di vî gundî de. Her çend yê kêm bûyîn mirov bes pa hindek yê mayîne lê heke. Belê. Belê. Mam bijin kesan in bijin di berê de bijin xirb heta mila bû yanî noke ew tişt nema xip rêka mekîne berê bijin ev rez û bax e ev bîstane xip desta di kolan noke ev mekîne xweşiya noke xweştir bî yan bijin kevin de Xwedê vê goyê gelek ya bi sehetê lê hatî geleka bi sanayîtê lê hatî hingê gelek zehmet bi rastî. Yanî heker çiba meselen da çilî birin û da giyayê dirîn û da ev tiştê tenê xurp bi mila bû, da sê bû, bivirî bû, da birî bû, ê da dara birîn bi bivirî da birin û bi dasê dayê dîken û çêken û vê gavê şînawan yê dibûne motor û yê dibûne traktor yê dikêlanê û gelekî bi sanayîtê lê hatî ji berê. Belê. Zivistanê di va gunda bijîn gelek sar e bijîn we ber heviyê xwe kî ne bi werzê zivistanê. Belê bi xwedê her sal gelek yanî gelek dara dikê û sopê di dara em danîn ji ber hindê heke sopê dara nebin em îdare nakin dê bi zehmet bîtin. Belê. Wekî tir man bijîn aqarê kî ji gunda li ser aqarê hewa vethêtin? Yanî bijîn gundê hewa heta kî ve çîtin çi gund dewr û berê hewa hene? Belê. Ormanê ji rojhelatê ve tixûbê me ye û ji rojavayê jî Gundê Batîfa Seyda ne dibêjinê û ev gundê dî jî ev ê li Dîlerê ye û gundê dî jî Asehê ye û dewrûberên me ev gunda ne. Belê. Mam dikevin da bijin fêqiyê vî gundî dema we dibir we çi pêşvetîna we dibire kî ve fêqiye? Xwe dema dibire van dewrûberê van gundê dî ev ê avî. Bir da pê yanî birinc û tiştê wasa yanî birinc û genm û ku tiştê wasa bi xwe tînandin. Û pitat û tiştê wasa meselê gundê me yê dêm bû ev ca derametê aviyê kêm e li gundê me. Bes çûne van gundê dewr û ber wekî Tirwanişê wekî van gundê dî tirî dibire wêrê da birinc û da tiştê dî evê avî wekî pitata û tiştê dî tirê înan dimile. Belê. Mam û di nava vî gundî de bijîn çend babka ev gunde bi rê ve biriye heta niha gehiştiye vî astî. Bijîn çend babka ev gunde bi rê ve biriye heta gehiştiye vî astî. Pênc bûn. Pênc îcax bûn. Pênc babkê ne. Hemîş îcaxa ravîn ya bîn? Belê hemê gundê ravîna bûn. Belê. Mam bêjin nava berwariya da berwarî bi sêvê bêjin nav û deng nexwastim me bêjin sêva vî alî sêva berwarî bala. Xwedê sêva me wextekî ya baş bû wextê afiya baş bes ne wekî gundê dîtirê bû evê di avî. Hebû li vêrê bes ya hinda mişe nebû. Vê gavê ew jî geleka kêm bû çimku av ya kêm bû ji ber hindê sêva avî ya kêm be li vêrê. Sêvxan kebûn vê gavê ew jî kêm bûye rez jî êdî şitî berê nayêne kolanê û kêlanê ew jî kê kêm bûye neke wextekî sêvxan li vêrê zehf bûne. Belê. Zebara di nava vî gundî de hebûn gundê Ravîna? Belê zebara jî hatine kirin. Belê we zebara çi dikir bara pitir? Çilî birê bû, giya dirîn bûn, dexil dirîn bûn evê tenê. Berê Şûlê dexla dirîn yanî dexil jî dikirin berê. Salê di berê de dexil jî dikirine bîrên me bi xwe yanî dexil jî dikirin da bi gaya û kêlin û piştî hingê da desta dirîn û eve jî digote wan jî zibare dikirin û piştî hingê gêre dikirin û yanî mila bû yanî bi haletê diyê di vê gavê hedîs nebûn. Belê. Yanî her rojekê zebara yekî bî yan jî hema Xwedê hema dîf mihtaciyê bû mesela yekî mihtac biba got ba yanî çûn yanî niha de parek de çûne harî de şûleyê dirist kin yanî pirê vebine. Ma min girîn telefon nebûn we ça ev mirove xir kom kirine serêk ku him pêk ve biçine bijîn çilî birînê him biçine simaqê him çine mizeyte we ça yanî ku do gehdar dikir. Hinde ca ve xwe Belê. Hinde cara da gazî ken hinde ca jî Ema mesela hêla maziya ba da gazî ken da êk çîte serbanî da gazî ken da bêjin sibahî hêla maziyan e. Di hemû pêk ve roja paştirê çine mazî mesela. Wekî dî jî mesela şûlekê zirûrî ba da çin gazî ken serbanekê bilind da gazî ken û da evê dî Yani brêka gaziyê we gaziyê ku dot kirin da bêjin sibahî zebara filan kesî ye. Belê. Wekî dî jî di handa biçûka vireke mesela maleka dûr ba da vireken dî vira da. Belê. Ew zebare jin ku zelam bûn yan zelam tinê bîn? Bara pitirê zelam bûn. Bara pitir zelam bûn. Ev ciheke şûlekê êdî ba pa şûlê birinc û tiştê tasa me nebû yanî meselen mihtacî jinka ba. Şûlekê êdî ba meselen jinka mişareket kê wextê ku çûbane mizeyta. Belê. Jinek jî li gel çûn ew jî lazim ba hinde jinek jî li gel bana bo şûleyê diyê. Belê. Xwe çêke çêkirina xanê û hinde şûlê dikir. Belê. Mam kevin da bijin hege mêvanek hat ba gundê hewe we çawa serederî digel wa mêvana dikir dema ku bi şevê dimana li dev hewe ku berwarî bijin qedirgir in. Xwedê hingê axlebe bi dewara hatin û çûn yanî qedirê wan yê mêvana digirt û û yanî lazim e cihek hebe bo dewarê wî jî meselen Giya dikeve ber dewarê wî yanî hinde şûlê di mihtacî pê hindê ku meselen da kaba an giya ba da dana dewarê wî û da qedrê mêvanî jî girin û da da çîroka bêjin û strana hindek da bêjin û heta ku dibû spêde yanî. Rêsorê xirab dibûre pelê ji ber erşê Xwedê re hay ay. Kaxezê ji Mekke û Medîna bû mibarekat bû mirina me Evdala Xwedê vere be. Wezna kevi ber mirina xwe Evdala Xwedê. Wez nizanim piştî min bej niga bilind çavê reş û belek wê bimîne ji kere be. Xemik talan e be heyle min o hey. Girikê nîskê bilind el mi çûbanî. Xem li gor rewşika xwe girê daye. Xwîsarê berfê şaşikê spî serê xwe wêranî bî. Kurik dibêje keçke hey mala te xirab e. Hey çavên te ji xwe reş û beleng in hay ay ma çi hewce kelê sibhanî bî. Di vî werzî de bînerên hêja di nava gunda de dema ku bêjin fêqî bi dimahî têtin, ew tiriyê dimînîtin bo dimahîkê cotyarên gundî û xelkê gundî ewî tirî dikene dû şav. Mehdî Mûsayê ji kesatiyên gundê Ravîna lê devera Berwariya bo me behsî dirustkirin û çawaniya dûşavê diketin. Ez ê here kola mîra ketim heta nîvî. Aqlim xweş tê dengê şalîlan û bilbilan ay ay. Nawila qebqeba kevê kîvî bî. De bila ez bibiya qevdigî sûsin û beybî. Wez biketiyam lê bila garê zêro zîvî Heyderî bî xemî tala nebe heyle min o hey. Pêşekê em xêr hatina qenatê Bo dînan keyn hîm xêr hatin bo devera berwarî bala gundê Rovîna nahya Kanî Masî. Bele. Bele. Mama eve çiye tu çê dike eve çiye? Eve poyîzê li vî demî her sal em dûşavê çê dike. Bele. Em dê tirî çinîn û dê şûyîn paqiş û dê înîn ewî tirî keyne günîkekî. Wexte me kere günîkî wekî îselekê dê çêkeyn û nolûnekê paqiş danîne bin. Û dê piyo çîne ser ew dê ew ovawiya paqij dê hêta ewê diyê satilekê dê rakeyn keyne vê qozanê. Dê kelekê di hêtê dîse kelek dê danîne wê rê heta spêdê. Heta spêdê dê mînî te li wê rê spêdê dê sefînîn. Dê li potekê keyn caro duwê û dê keyne vê qozanê û dê agirê deyne bin ew ew. Ne bû dû şevê bikê têt ew weke remlê. Em ê çênokê. Em ê dê keyne günîkekî û dê helowîsîn ovo wê dê çipik çipik kê do ewo ewo bên rakê remûdê neçîte nav dû şevê. Û dê înîn ogirî deyne bin heta wesot kelît wesot kelît mirov hû kevşkî dûvo wê yanî wekî hingivînî jêk nepiçît. Wextê jêk nepiço piştî hingê dê mirov donît heta sor bît. Wextê sor bû dê keyne omano heta zivistonê zivistonê dê keyne nav girero dewî û dê xwî. Mele. Erê. Bele. Mam ev tiriye bêjim tenê ev du şev ev tenê ji tiriye reşkî reşkî çêdibît yan jî zerkî çêdibît. Xwedê ji hemî tiriya çêdibît bes ya zerkî ji hemî ya xweştir e. Mele. Belê. Belê. Mamekî tir çawa bêjin hin şekirê dikenê nakenê? Na. Heke te şekir kirê eve te mizewir kê. Belê. Eve te tiştekî nakê. Hema hinî te tu nike tam kê me tiştekî nekê tu dê bêjî şekirokî dî. Belê. Bes şekir ebe tişte bes xweliyê dê kene nav. Belê. Dê xinda xweliyê di misto dê kene potekî. Wextê te kê potekî dihove nav da. Ne nike coro ewilî dê ke nav da û piştî hingê roja poştir dê înî derî. Coro du wextê te dikelînî tu wê xweliyê nake nav xilas du moyat. Belê kî ji wersiyê baş e ku mirov dûşavê çêbiketin? Poyîzê. Poyîzê. Boçî poyîzê baş e? Tirî law dihît law şirîn bît. Wextê te zî kir ya tirş e. Wextê te ew dûşav kir dê dekevî tehel. Belê. Wekî tir man bêjin hin ji tirî çêdiken yan jî hin ji mîyîja çêdiken dûşavê? Ya tirî jî ku heye ya meyîjo. Belê. Ya meyîjo jî çêdiken. Bes ya tiriyê zerik Yanî bê evêdî, bê xiş. Ti yekê law bî tê zekî bî, dû şavî ji hemî law dir tê. Bele. Mam ev du şeva tê te çêkirin niha li vî gundî. Ev du şeva bo firotinê ye yan jî ji bo xwarinê ye? Xwedê hindek wê hay zêde bo firotinê û hindek wê hay hema bo mal çêdikin. Bora pitir yanî heke xwedan tirî bî tiriyê wî mişevî bed firoşî dixwe. Bele. Mam çend wext pê divîtin heta mirov vê du şavê çêbiketin? Xwedê me duhî min o çêkirî û min o tirî min ê evê dî kirî min ê sefandî min ê bişoftî û min ê rewiqandî. Rewiqandin di kelek dihênê de donî wêrî. Wextê te dono wêrê ewo remoda ewo nebkê tê temî de çît binê mencelê. Ke çû binê mencelê spêdê bi tirokekî dê sefînî hemiyê dê keye vê. Ew dibîte dûşov û esilî. Belê. Mam hemî kes nizan dûşavê çêbiken û heta ku jinik jî nizan dûşavê çêbiken. Xwedê şarezayî pê divêt. Xwedê şarezayî pê nevêt, ewa remodextê tu tirokî li bin de gel çûno vê dê reşêt lo nohêt. Belê. Bi serê te hatiye ku ev dûşave yanî hatiye sotin, sot bîtin? Bi Xwedê min çi car çênekire. Ewil car ez çêdikem bes hem car dî min bi dilê xwe çênekire. Belê yanî nika tu dibêjî min bi dilê xwe çênekiriye. Na bi Xwedê. Belê. Mam agirê dûşavê divêt yê bûj bît, yê kêm bît, yê çawa bîtin? O divêt yê bi qoyde bît, wê kêm jî nebît. Belê. Bes bora pitir lazim e yanî navbeyna het ko do bît. Belê. Ev ana hate çêkirî ji tiriyê rezê te bi xwe ye yan jî? Belê rezê min bi xwe ye. Belê. Ev dûşave ji kîj tirî bête çêkirin baştir e, yê dêm yan jî yê avî? Yê dêm. Yê dêm bo çi yê dêm? Yê dêm yê şirîntir e û yê oxilebed yê şirîntir e. Hindî yê dêm e îlla şirîntir e û hindî yê dûytir e. Yê vî çemî min ê înoy bi evî rî borî. Boyke boyke yê tirş e. Belê. Belê. Eger hat û te tiriyê tirş îno hind î demî de pajê hin çi ken? Dûşeva te jî dê tirş bî. Dê tirş bî. Evet. Belê. Vêca tiştekê dî jî. Belê. Min hizêlke ku li vêrê çêkirî. 12 sindoq min ê donoy. Belê. Tiriyê bi dilê xwe min ê kirî sindoqo û min ê donoy bi evê pencerê. Û her tilmiskekî, tilye ewêdiyekî serê ku jî min tilye ku kirî tê re heta heyva sê dê xwim. Vê em wê jî çêkêne ve jûr ve. Belê. Ew ê çawa çêdikin? Ewî? Belê. Em çîne pêş. Dê çîne pêşê jî înşallah. Tu carê Ewê tu zanî dê çi? Min ê înoy çî sindoqo law çî îşyê law. Min ê donoy min îşî nedano ne serê. Îşî mesel bi rêz ahûso êk bû êkî. Dîv sindoqê tu du îşyo danî serêk dê rizî. Ba sextê îşî dîv îşî ve hot hû soştî tilo min êk bû êkî û her êkî te tilek kire di bistîka wî do ew dê wê avê vexwit heta heyva du û sê em dixwî. Duhî nîvro min spê donê nîvro min îno vêrê min dono vêrê û donekî dirist ez mame pê ve teqrîben 20 sindoq bûn heta min nebe jê derê xist. Belê bîneran ev marbêka destê min da cotyarên gundan hel destpêka biharê van rez û baxa û va çûl û çiyat îne xarê. Berhemî zêde diket. Ev sêvên niha hûn dibînin sêvên berwariyan e lê devera Berwarî Bala, gundê Ravêna. Bi vîya çandê ku di Evrika xwe de em şayî me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşîvî kiribîtin di nava vî gundî de. Ji vanê me bimînin lê gundekî tir û cihekî dî tir xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî. Serna.